Rêyên bazirganî têne guhertin, bazirgan ji xwe re li riyên alternatîf digerin. Wê guhertineke çawa bi ser bazarê de were ez ê ji birêz Hakan Demîr bipirsim. Pisporê enerjiyê û bazirganê petrolê ji bajarê Stenbolê niha li gel min e. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez dixwazim ji ji tengeya Hurmiz dest pê bikim. Rojane 21 milyon bermîlên petrolê û 306 milyon jî metresêca LNG di wê tengava Hurmizê re derbas dibe. Niha zehmet e derbas bibe. Ev yek bandoreke çawa li bazarê dike? Şöyle söyleyelim. Şimdi Hürmüz Boğazı Ez dikarim bibêjim ku niha tengê Hurmuzê hûn dizanin ku nîvegirtî ye yan jî sedî bîstê bazirganiya petrolê li wê navçeyê de dibe ku nêzî 20 21 milyon bermîl in 17 milyon 17 milyon bermîlên petrolê jî petrola xav in û ya dî jî benzîna balafiran û benzîna dî ya otomobîlan e. Hûn dizanin ku zêdetir ji bona Asyayê ye, ji bo Japonê, ji bona Pakistan û Endonezya û ji bo gelek welatên din e. Ya rastî beşeke wê jî ji bona welatên Ewropî tê hinadekirin. Lewra girtina tengeya Hurmuz destpêkê bandorê li welatên Asyayî dike bi awayekî sirûştî û xwezayî. Ewropa jî jê bandor dibe. Lê pêwîst e mirov her du cûrên petrolan ji hevdu cuda bike ji ber ku di petrola xav de Ji salên hefteyan şûn de ji bo 50 welatan hinarde dihate kirin, ji bona Amerîka, Kanada û heya başûr rojavayê Ewropayê gelek rêkên hinardeyê hene ji bo wan welatên hinardekar. Lewma zêdebûna nirxê petrolê dikarin heya astekê bêne kontrolkirin. Lê ji bona petrolê ev wiha nîne. Pêwîst e em vê bikine weke du beş. Bazara Asyayê bazareke ku zêdetir jê bandor dibe ji ber ku girtiye ew der. Lewra jî ew bor dema ku mirov li borseya petrolê ya li Dubaiyê dinêrê di wan bazaran de mirov dikarê bibêjît ku ji 70 dolaran niha nirx gihîştiye nêzî 130 dolaran. Ev jî li gorî borseya Mercantile ya li Dubaiyê. Lê heman bandorê em li Intercontinentala Brîtanyayê de em nabînin. Sedema vê yekê ya sereke jî ew e ku ev navçe an ku Tengeya Hurmuzê zêdetir bandorê li Asyayê dike. Lê rewşeke bi vî awayî jî heye ku ji ber ku bi tu awayî hinardekirin yan jî bazar û alûgorî nîne, ew nirxên ew cêwaziya nirxan ya li Brîtanyayê zêde bandor li welatên me bi xwe nekiriye. 99ê gaza xwe ya xwezayî ji derve tîne, dikire. Eger ev şer dirêj bibe, wê pirsgirêkeke çawa derkeve pêşiya Tirkiyê di warê enerjiyê de? Bi awayekî xwezayî wê Tirkiye jê bandor bibe ji ber ku çavkaniyên bingehîn yên Tirkiyê li gel yên Ewropayê, yên Amerîkayê û yan ji gel Rûsyayê ji hev cuda ne ji ber ku Rûsya bi xwe 50% petrola xwe bi xwe dabîn dike û Tirkiye jî gelek petrolê ji wan dikirê. 80% vê nirxê ya motorînê û dîzelê ji Rûsyayê dikirê. Ev jî weke hêmaneke girîng e. Dema ku mirov li borsaya giştî jî dinêre li gorî beriya 27 Sibatê ser sed dolaran ketiye. Ev jî bi awayekî gelek xwezayî wê bandorekê gelek cidî li Tirkiyeyê bike. Ev rewşa şer helbet Tirkiye weke hikûmet wê hewl bide hindek tedbîran werbigire û herî dawiyê jî ji ber ew sîstemeke nû li bazarê de bi cî kir ku beşeke têçûyan hikûmetê girte ser milê xwe û zêde bandorê li bazara Tirkiyeyê nake. Lê demên pêş bi awayekî xwezayî ne tenê li Tirkiyeyê li Ewropayê jî wê bandorên rasteqîne yên vê rewşê bêne dîtin û û tedbîr jî bêne wergirtin wê bandor li Tirkiyeyê jî bike weke bi zêdekirina kotayên OPECê û û her wiha zêdekirina pişkên derve yên OPECê û her wiha rakirina cezayên li ser Rûsyayê dibe ku bikevine rojavê lê ku eger şer her berdewam bibe û zêdetir jî bibin egereke zêde heye ku ew dorpêçên li ser Rûsyayê bêne rakirin ev jî wê bandoreke baş li Tirkiyeyê bike û wê bazar jî cîgir bibin. Niha yek ji sedemên girîng yê zêdebûna nirxê petrolê ew e ku. Hin ceza û dorpêç li ser Rûsyayê hene. Her wiha di warê veguhestinê de jî gelek ceza li ser Rûsyayê hene û dorpêç li ser hene. Ew dibe sedem ku keştî kêm bibin û ev jî bandorê li kelûpelan nirxan dike. Birêz Demîr, Tirkiye di dema şerê Rûsya û Ukrayna de bi riya korîdora dexlûdan 32.9 milyon ton dexlûdan gihande bazara dinyayê, aramiyek li bazarê çêbû. Gelo derfet heye Korîdoreke weke wê ji bo alternatîf ji bo Hurmizê jî veke. Ji bo wê yekê pêwîst e jêrxan hebe. Niha welatên ku herî zêde jê bandor dibin Siûdiye, Qeter, Îmarat û Iraq bi xwe jî gelek jê bandor dibe. Ji ber ku Iraq sedî nûtê petrola xwe bi rêka bendara Besrayê dişîne û beşeke wê bi rêka Ceyhanê dike. Lê ya ku tenê hûn behsê petrolê bikin, Bi nêrîna min di derbarê vê yekê de pêwîst bû ku ji mêj de jêrxanek bihatiba kirin. Bi taybetî ji bona gihandina kelûpelan û herwiha babetên din Iraqê Iraq ku rêjeya xwe ya hinardeya bo Tirkiyê zêdetir bike wê baştir baye. Lê li gorî ku xuya dike kareke wiha û jêrxaneke wiha nîne. Niha rêjeya hinardekirina Her du boriyên Ceyhanê milyon û nîv bermîl in, lê niha tenê rojane 250,000 derbas dibin. Ango ev rêjeya ku niha heye, hikûmeta federalî ya Iraqê û yan jî ji ber wan nakokiyên xwe yên li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê nikarin bi rêjeyekî baş petrola xwe hinarde bikin. Niha behsa wê dikin ku petrola Iraqê bi riya boriya petrola Herêma Kurdistanê bikînin bendera Ceyhanê. Derfeta wê yekê heye ew ê karibe bazarê aram bike? Helbet wê cêgir bike. Eger ku borî bi temamî bê tijîkirin û bê şandin wê bi bandorê li bazara Iraqê jî bike. Lewra bi petrola Iraqê bi giştî petrolek ye ku bazarên cîhanî qebûl dikin. Rêjeya xwe jî helbet ne kêm e. Lê rojane niha 250,000 bermîl têne şandin. Niha jî ku rastiya ye ji sêzdehê Adarê heya niha tişta ku em ji vê fam dikin ew e ku sîstema gumrukê ku weke ASÎKO de hatiye rêkxistin nakokî li ser vê yekê hene lewra nikarin vê xeta dîrokî bikar bînin. Bi nêrîna min tiştên wiha weke nakokî û yan jî pirsgirêkên navxwe ne lê di derbarê bazara cîhanî û bazara petrolê de cîgiriyê jî tevlihev dike. Lema pêwîst e her du alî jî rûnên û vê pirsgirêkê çareser bikin ku pirsa petrolê tevli pirsên din neyê kirin û ev bazar berdewam be. Wê nirx çiqasî bilind bibin birêz bi texmîna we û bandorê li kîjan sektorê din bike derveyî petrolê? Şimdi şöyle yine başta dediğim gibi. Her weke ku min destpêkê de jî got ku eger em tenê behsê Hurmuzê bikin eva wê bi awayekî xwezayî bandorê bike. Niha niha di rêjeya li borsaya Dubayê 150 dolar e. Lê niha ku ji ber ku bazarganiyeke berçav fîzîkî nîne Vê yekê bi awayekî rasteqîne bandor li nirxên li Kendavê nekiriye. Niha borsaya Ewropayê û herwiha yên Efrîqa Bakur û û li Asyayê de ji ber ku zêdetir bandor heye, niha li borseya Brîtanyayê de jî em dibînin ku nirxê bermîleke petrolê ser 100 dolaran neketiye. Lê eger ku şer wiha berdewam be, ji ber ku jêrxan jî têne bordûmankirin, cihên neftê jî tên bordûmankirin û cihên bender têne bombebarankirin û eger wê nirx bi vî awayî berdewam be û zêdetir petrol danekeve nava bazaran û û eger weke ku we jî gotî rojane ewqas rêjeya petrolê qut bibe, Wê demê wê nirxê her bermîlekê bigihe 170, 180 dolaran. Lê ez bar nakim bigihe 200 dolaran ji ber ku sedema vê yê sereke ew e ku di nava sîstemên cîhanî de hindek welat hene di vî warî de xwedî bandor in wê tedbîran werbigirin. Du nîşaneyên vê yekê jî hene ku yek zêdekirina berhemanîna petrolê û ji aliyê welatên OPECê ve û ev jî dibe ku zêde gengaz nebe û ji ber ku eva Berhemanîna wan ya sereke ye. Weke welatên Başûrê Efrî, Rojavayê Efrîqayê pêwîst e berhemîna xwe zêdetir bikin û di heman demê de cezayên li ser Rûsyayê bêne rakirin. Egereke mezin wiha ye ku eger we jî got eger şer berdewam be û zêdetir bibe, eger wisa bibe wê çavkaniya sereke ya bidestxistina petrolê Rûsya be. Niha Rûsya rêjeyeke gelek baş hinardeya petrolê dike. Êdî bi rêka herwiha bi rêka boriyê jî bo Asyayê ber petrolê hinarde dike. Ev yek jî weke sedem in ji bo ji bo astengkirina vê mijarê. Gelekî spas birêz. Helbet pêwîst e mirov Amerîkayê jî piştguh neke. Rêveberiya Amerîkayê û hinardeya wan jî gelek girîng e. Demîr pisporê enerjiyê û bazirganê petrolê tu ji Stenbolê mêvanê me bû zor spas.